Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara dîsa bi vîdeokê em huzûra we dane. Dibêje jinikek hebîye daîma digo Bismillahirrahmanirrahim. Rûdinişt digo Bismillah, radibû digo Bismillah û nan dixwar digo Bismillah, av dixwar digo Bismillah, radiza digo Bismillah. Mêrê wî zaf jê aciz dibû. Mêr digo kuro eva çi dêje hema Bismillah, Bismillah, Bismillah. Êdî mêrik di nazê xwe lê dike. Dice hema tu rûdinê dijî Bismillah, radibî dijî Bismillah. Rojekê radibe kîse zêr didê dice jinik evê zêrê weşêre û niyeta wê heye pîlanekî bîne serê jinkê. Jinik dice baş e, dice dema lazim bû ez ê kîsê zêrê te bixwazim. Dice baş e, zêr hildide jinik dice Bismillah zêrê dide destê xwe, mêrik wî teqîb dike. Dibe dixe nava sandiqê, binê sandiqê de dice Bismillahirrahmanirrahim daydine. Derê sandiqê digire, zemanek derbas dibe mêrik Mêrik tê diçe wê sandiqê de wê zêrê dedixe, dibe davêje bîra baxçe. Davêje bîrê de, êca tabî hefteyek disa dikeve arê, dije jinkê dije jinik, ku here wê ew ê bîne, ku here wê zêrê me bîne me re lazim e, wê kîsê me bîne. Jinik diçe devê sandiqê ve dike je Bismillahirrahmanirrahim û kîsê zêr dedixe, lê dine hemî şil bûye. Tîne dide mêrê xwe dije kerem ke eva kîsê zêr îhtiyacê te pê heye. Mêrik ha lê dine ku jinik dibêje wele min tinazê xwe te dikir, Te bismillah bismillah digo, hevok demekî kerametê bismillahê. Gelê Mislimana însanek samîmî bi qelb û can, bi ruh û can bêje Bismillahirrahmanirrahim Xweda Teala deriyê xêrê hemî jê re vedike. Ber wê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dije her tiştê baş, her tişta rind serê wî çi ye? Bismillah e, besmele ye. Bi navê Xwedê em dest pê bikin, bi navê Xwedê em bixwînin, bi navê Xwedê em îş bikin, ema bi qelbekî saf, bi qelbekî temîz. Xweda Teala deriyê rehmetê me rave dike. Ez we hemiya emanetê xwe dikim, deriyê rehmetê we hemiya rave ve. Esselamu aleykum ve rehmetullah.